Piştî dagirkirina kantona Efrînê di 18 Adara 2018 de dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê li dijî tevahî welatiyên ku li herêmê mane bi taybetî jinan kiryarên dermirovî pêk tînin. Hêrs û bertekên jinên herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê li hemberî kiryarên li herêmên dagirkirî zêde dibin. Berdevk û endamên Kombûna Jinan a Zenûbiya ya kantona Minbicê kiryarên Tirkiyê yên li dijî jinên li Efrînê şermezar kirin. احتلال تركي لملتي عفرين وجناب بشكل خاص، يعني بر ضغط الجنات شيكر واحكام ميدانيه كره بدون محكمه هي محامي وان هي دليل جوان هي حكم اعدام دايا هفالة جن مع انه مدنيه وحكم مؤبد دايا حشت هفالة جن هاوشيني مدنينا، يعني بر انتهاكات هي وبر تشت هي انه بظرف انه منطقه محتله كس ناقي نوا منطقه كس نابي تشد بيه جوارك. اما دخوازن منظمات دوليه حقوق الانسان بتشتا بتابعينا لانه وضع عفرين ده بر صعبه. Her wiha endaman bang li rêxistinên mirovî û aliyên peywendîdar kirin ku li hember sûcên Tirkiyê bikevin tevgerê. منظمات المجتمع منظمات المنظمات Em bang li rêxistinên mirovî dikin ku li hemberî hovîtiya dagirkeriya Tirk bêdeng nemîne. Ji ber ku em dibînin dewleta Tirk û çeteyên girêdayî wê îroj di Efrîna dagirkirî de sûcên dermirovî li dijî kesayeta jin pêk tîne. Em weke jinên Minbicê vê neheqiyê li dijî jinan bi tundî şermezar dikin û divê rêxistinên mirovî helwesteke cidî li hemberî kiryarên Tirkiyê nîşan bide. منطقة عفرين ونناشد المنظمات الحقوقية لحقوق الإنسان. Herî dawî rêxistina mafên mirovan a Efrîn Sûriyê ragihand ku çeteyên dewleta Tirk a dagirker li kantona Efrîna dagirkirî cezayê darvekirinê li du jinên Kurd birîne.